Hardı asmen dövreş bir öğretmen. Narraştene hussero amey vedzen. Kam ke raştene hussero gno ve hardre yen öğretmen. Vanen addina sero endureto. Jinavên Çana Radyoya denge gelden başkodarên hêja îro 19 Gulanê 2024 yek şem li Brükselê saat 15 li Amedê 16. Em ên ûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin demdema azadiya rêbera Poye. Duran Kalkan got rêbera Po bi şehadeta Hakîkarê re biryara avabûna partiyê da PKK rêxistina bîranîna Hakîkarê re. 18 Gulanê ango 2 salvegera şehadeta ji pêşengên PKK Hakîkarê bû. Hakîkarê 18 Gulana 1977 de di demeke ku PKK weke koma apoyî tê koşiya li dîlokê di êrişekê dewleta Tirkiye dagirkerde şehîd bû. Piştî şehadeta Hakîkarê tevgera apoyî 27 mijdara 1978 de bavakirina Partiya Karkerên Kurdistanê PKK bersiv da êrişkaran. Her wi 18 Gulanê jî weke roja şehîdên azadiya Kurdistanê ragihan. Endamê Komîteya Rêvebera PKK Duran Kalkan mijarê ji kovara nûçe ciwan re şîrovek kir. Destpêkê bi mabesta rojê di şexsê Hakîkarê de şehîdên azadiya Kurdistanê hemûyan bi bîr anî. Bi berfirehî li ser keseyet û dariya Hakîkarê û damizrandina PKK sekînî. PKK nerêxistineke ku li ser maseyê hatiye avakirin. Ji ber vêkê însiyatîfeke rêbertiyê riyeke xêz dike û riyeke nû nîşan dide. Herkesî bi vê rastiyê rêbertiyê razî bûye û şopandiye. Yên ku pêşî vê yekê dibînin heval Hakîkarê û Kemal Pîrin. Rêber Apo ji bo heval Hakîkarê got ew rihê min ê veşartiye. Kemal Pîr jî got rihê serok Apo rihê me hemûyan e. Tevlîbûneke wisa nîşandan. Duran Kalkan tevlîbûna Hakîkarê û Kemal Pîr adına va tevgera azadiyê de weke tevlîbûneke zayînê penase dike. Weke Müslümanên pêşîn, Hristiyanên pêşîn 12 hawarî. Ev tê wê wateyê ku beşdariya destpêkê pir giring e. Tê zanîn ku wana çi qas qîmetê dane tevgeran. Tevlîbûna Kemal Pîr û Hakîkarê jî vê yekê îfade dike. Kemal Pîr nasîna xwe ya bi serok Apo re wiha îfade dike. Pêşî wekî mêvan kete malê paşê bû mazûvan em bûn ew kes ku fikir û ramanên wî pêş bînin. Endamê Komîteya Rêvebera PKK Duran Kalkan şehadeta Hakîkarê jî weke xala veguherînê penase dike. Rêbera Po di parêznameya xwe de got ku heta wê demê nediyar bû ku PKK wê çawa here û bibe pratîk. Heta wê demê PKK fikrek bû, dîzayînek bû. Piştî 18 Gulana 1977 de bi şerê şoreşgeriyê tolhildanê kir. Rêbertiyê got me biryara avakirina partiyê da PKK rêxistina bîranîna Hakîkarê re. Du biryarên bingehîn hatin girtin. Ya yekem destpêka berxwedana çekdarî bû. Ya duyemîn jî biryara destpêkirina pêvajoya avakirina partiyê bû. Hakîkarê di nava partî bûn û berxwedaneke wiha ya 45 salan de dijî. Şehîdên Meha Gulanê li Edeneyê hatin bîranîn Ferhat Kurtay, Necmî Öner, Eşref Anyık û Mahmud Zengin ku li girtîgeha hejmar 5 Amedê li dijî îşkenceyên derveyê mirovî di 17 Gulana 1982 de canê xwe dan ber agir li Edenê hatin bîranîn. Bîranîn lavaya rêxistina Partiya Wekevû Demokrasiya Gelan Dem Partiya Edenê hate li darxistin û gelek kes tevlî bûn. Di bîranînê de sînevîzyoneke ku şehîdên Gulanê ve di bêje hate pêş
kişandan. Her serikoy komele pişkiri u piştevaniye bu malbatın xizmen xwehun da kiriyan re Akdeniz'e Ay Kayder Mustafa Yıldız. Axıvi gut ku kesin jiyana xwe jî destayî riya wan ronî dike û da zanin ku dê têkoşîna wan bidome. Tevdem Devleta Türk ji bu tolehline êriş dike. Derbar êrişên Devleta Türk de tevgera civaka demokratik tevdem daxuyanî da êriş şermezar kir. Tevdeme bi bîrxist ku Devleta Türk gundên kantonên Efrîn Şehba û Minbiçê bi dijwarî toparan kir li gundê Simûqayê Şehbayê kom ku jî pêkanî zarok ji di nav de hejmarek sivîl birîndar bûn. Daxuyaniya tevdemê wiha berdewam dike. Devleta Türk her tiştî dide berxwe û dişewtîne. Ev siyaset dewama siyaseta qirkirina siyasiye binesaziyê wêran dikin, bi şewitandinê binesaziyê aboriyê têk dibin, berhemên çandiniyê lawaz dikin. Dixwazin îradeya gelan bişkinin, jiyanê bikujin. Di serî de koçber şêniyên kantona Efrîn Şehbayê li hemberî êrişan li ber xwe didin. Ev îrade û berxwedan zemîna jiyana azad e. Di serî de netewêniyek bûyî em bank li civata navnetewî dikin, zextê li Dewleta Tirka dagirker bikin, bila êriş û sûcên xwe li dijî şêniyên herêmê demil dest rawestînin. Êrişên li dijî zarokan hate şermezarkirin endamên Ofîsa Parasta Mafê Zarokan a rêxistina stêrk a kantona Efrîn Şehba li bajarokê Ehdasê kom bûn û bi daxuyanekê êrişên Dewleta Tirka dagirker şermezar kirin. Daxuyanî ji aliyê endama Ofîsa Parasta Mafê Zarokan Zeynep Heç Osman ve hat xwendin. Di daxuyanê de hat diyarkirin ku Dewleta Tirka dagirker bi êrişên xwe yê sîstematik sivîl û zarokan armanc dike û hate gotin ev êriş sûcên şerin. Di daxuyanê de bi bîrxistin ku di êrişa herî dawiya li Şehbayê de sê zarok birîndar bûn û yek jî şehîd bû. Di daxuyanê de pêdengeh sazên têkildar mafê mirovan a zarokan li hemberî êrişan jî hat şermezarkirin û bank li wan hat kirin ku ji bo parastina zarokan ji sûcên Dewleta Tirka dagirker erkê xwe bicîpînin. Her wiha toparana li hemberî Rojava jî dewam dike. Dewleta Tirk kantona Şehba divan kêliyan de dîsa toparan kirde. Encamê de leşkerekî hikûmeta Şamê bi navê Beşar Cîbûr ê sû û şeş salî bi giranî birîndar bû. Hevserokên giştiyê Dem Partiyê çûn serdana Figen Yüksek da xuyanîdan û peyama mezinkirina piştevaniyê dan. Şazdeyê Gulanê di rûniştina biryarê ya doza Kobanê de li hevserokê bereya HDP Figen Yüksek da jî 30 sal û 3 meh cezayê zindanê hatibû birîn. Hevserokên Dem Partî Tülay Hatîmoğullar û Tuncer Bakırhan çûn zindana Kandıra ya Kocaeli û serdana Figen Yüksek da girin. Piştî serdanê hevserokan li pêşiya zindanê bi beşdariya gelek kesan daxuyaniyekdan. Pêşî Tülay Hatîmoğullarê axivî û silavên Figen Yüksek da ji bo gel ragihand û wiha got. Heval Figen got bi vê biryarê dixwazin têkoşîna hevpar mahkûm bikin. Me jî HDSP'kê got ev dozeke siyasî û tolhildanê ye. Em ê jî li dijî vê biryarê têkoşîna azadî ya gelê Kurd bi karker, ketkarjinan û parêzvanên xweza û mafê mirovan re bi piştevaniyeke xurttir bidomînin. Ti kes nikare me jî vê daxwaza têkoşînê bide paş. Hevserokê dinê Dem Partî Tuncer Bakırhan jî destnîşan kir ku ew ê piştevaniya bi hevalên xwe yên girtî re bidomînin û got wê bi têkoşîna gelan ev êriş bên pûçkirin. Em bi têkoşîneke mezintir bersiv bidin van êrîşan. Bila baweriya we hebe ku bi hevala xwe Figen û tevahî girtiyên siyasî re em ê mil bi mil têbikoşin. Rojnavan Derya Ren rahat berdan dozavê hat paşxistin. Nûçegihana jin nîvseyê Derya Ren 25 Cotma 2022 li gel rojnamavanan hat girtin 3 sal û 13 mehên 15 roja ceza dane. Ji bo şertê kontrola adlî were berdan Sûyekê tabaxa 2023 parêzeran ser li dadgehê cezayê înfazê yekgiran a Amedê da. Dadgeriya Dewleta Tirk daxwaza berdana Derya Ren red kir. Derya Ren beriya çend hefteyan derket pêşberî lijna îdare û çavdêriyê dihat payîn were berdan. Lê tahliyeyê wê bi biryara lijneyê hate talûk kirin. Ji ber zilim qebûl nekir dewlet wê avêtên hûjre û berdana wê 3 mehên din paşxist.
20 malbat ji kampan vegeriyan Şengalê vegera xelkê êzî tevî astengiyên PDK devam dike. Têpayîn 30 Hezîranê hemû kampên Başûrê Kurdistanê bên girtin di wê rojê re gelekî kêm ma. Hefteya borî zêdeyî 20 malbat vegeriyan cihûwarên xwe 13 malbat li Siba Şêx Xidr bicih bûn. Qeytkirina navan a ji bo vegera li Şengalê jî dewam dike. 12 Gulanê 180 malbat xwestin vegerin Şengalê amadekariyên pêwîst li kampan kirin. Lê ji ber astengiya PDK nekarin li cihûwarên xwe vegerin. Astengiya PDK ya li pêşiya vegera koçberê li kampan her wiha bû sedem ku Wezareta Koç û Koçberan a Iraqê li Dadgeha Federala Iraqê giliye malbata barzaniyan bike. Rûniştina li ser mijarê jî wê di 30 Hezîranê roja girtina kampan de pêk were. PDK ji bo nahêle penaberên Şengalê vegerin ser cihûwarên xwe ser li gelek rê û rêbazan dide. Parlamentera PDK viyan dexîl vegera gel a Şengalê weke qirkirinê penasê kir. Xelkê Şengalê jî dibêje astengiyên PDK dewama qirkirinê bixwe ye. Li Helebê Wexfa Jina Azad a Sûriyê hate vekirin ev nêzî salek bû amadekariya vekirina Wexfa Jina Azad a Şêx Mexsûd hat kirin. Navên du bi merasimekê hat vekirin ji rêveberên Wexfa Jina Azad a Sûrî Tenduristvan bajarê Qamişloyê Melike Hesef û endamê koordînasyona Kongreya Stara Helebê Verjîn Mihemed axivîn. Melike Hesef got piştî amadekariyên du roj me Wexfa xwe vekir. Armanca me bi vekirina Wexfê jinan duwarê zanistî tenduristî û aborî de pêş bixin. Verjîn Mihemed jî got em dixwazin biriya Wexfê jinan birêxistin bikin di hêla beşa xwendin, nivîsandin, zayîn, dûrînkarî, teknîk, kuaförî û destwerdana lezgîn de perwerde bikin. Hikûmeta Şamê ambargo daniye ser taxa Şêx Mexsûdê tevî astengiyan me xwe gihand gelek jinan û wexf vekir. Em her piştgiriyê bidin jinan û ji bo pêşxistina wan zêdetir bixebitin. Hatê zanîn dê li navên da perwerdeya bi zimanên Kurdî, Erebî, İngilîzî û yên dûrînkariyê, teknîkî, kuaförî û zayînê bedayîn. Her wiha duwarê destwerdana lezgîn de jî wê perwerde bedayîn. Jinên Suryanî piştevaniyê ji xwe re dikin esas yekîtiya jinên Suryanî di sala 2013 da ava bû bi Ereb û Kurdan re li rûşrata navîn rêxistiniya jinê û civakê berfireh bike. Endama yekîtiya jinên Suryanî Georgette Bersom anî ziman ku beriya sala 2020 mafên wan yên ji bo parastina gelê Suryanî û mafên jinan tunebû got li sala 2005 de komîteya jinên Suryanî ava bû. Bi vê komîteyê re karên rêxistinî çandî û civakî dest pê kir. Çorçer Bersom û anî ziman ku di 13 Tirma 2013 de bi beşdariya 200 jinî wan li bajarê Dêrikê yekemîn konferansa xwe li darxistine. Me di vê konferansê de yekîtiya jinên Suryanî ragihand. Piştre li Tirbezpiyê Qamişlo û Hesekê şaxên wê hatin avakirin. Piştre di 28 îlona 2019 de li Qamişloyê mala jinên Suryanî ya Eştarût hate vekirin. Eştarût hem cihê piştevaniya civakê bû hem cihê çarêserkirina pirsgirêkan bû. Çorçert Bersem û anî ziman ku di sala 2018 de li Hesekê Akademiya Jin û Ciwan a Bes Narhên hate avakirin. Devreyên perwerdehiyê bûne sedem ku jinên Suryanî di aliyê îdeolojîk û aborî de li ser lingên xwe rawestin. Şoreşa Rojava em fêrî vê rastiyê kirin. Îro jinên Suryanî bi xurtkirina têkiliyên bi jinên Kurd, Ereb, Suryanî re rêxistiniya jinê jî xurttir dikin. Ji ber bîra petrolê me tirsî li ser jiyana gundiyan heye. Dewleta Tirk polîtikeyên xwe yên li dijî gel û talankirina xwezayê yên li Kurdistanê dewam dike. Li gundê Mîrgî yê navçeya Hezroya Amedê desthilatdariyê dest danî ser zeviyên çandiniyê bîra petrolê kola û kirebeton. Ji ber kolana bîrên petrolê mazot tevlî ava vexwarinê jî dibe û gundiyan ser li raydarên dewletê dane lê heta îro bersîv jî nehate dayîn. Li gundiyan Cihan Balvey anî ziman ku dema bîra petrolê hate kolandineke şaş hatiye kirin û mazot tevlî avê bûye. Bi vî rengî jiyana me xisine bin me tirsînî de hem heywanên me hem ji zarokên me dibin rîskê de ne. Me gelek caran daxwazname dan lê bersîv jî nedan me.
Gundiye binavê Mehmet Esen jî got ev av hem ji bo mirovan e hem jî ji bo heywanan e. Lê petrol û amûrên kimyewî tevlî avê bûne. Desthilatdariyê bêyî ku destûrê ji me bixwaze ji bo kolandina bîrê amûrên kar anîn û got me gilî kir encam derneket. Ev jî nîşan dide bê bi çi rengî nêzî gelê herêmê dibe. Serkêşiya vê hevpara ku li vê derê bîrên petrolê dikole Bilal Erdoğan e. Em naxwazin xaka xwe terk bikin. Xaka me pêşkêşî hevparan dikin. Ev xesb û talan e. Em bê qebûl nakin. Heftename çeteyên Sûriyeyê li Afrika berjewendiyên Ankara'yê bicîhtînin. Şandeyê çeteyên dewleta Tirk ji bo Nîjerî, têkiliyên Misir, Îranê û dosyeya peraberên Sûriyeyê bûne rojevên rojnameyên Erebî bû. Heftename dibêje çeteyên Sûriyeyê li Afrika berjewendiyên Ankara'yê bicîhtînin. Rojnameya El Arab El Londonê têkildarî çeteyên Sûriyeyê yên ku dewleta Tirk wan dişîne Nîjerya nûçeyek weşandiye û dibêje dewleta Tirk dagirker piştî Libya û Azerbaycanê niha ji bi sedan çeteyên Sûriyeyê dişîne Nîjeryayê. Rojname nûçeya navenda çavdêriya mafê mirovan a Sûriye Sohrê jî weşand û dibêje hezar çeteyên Sûriyeyê yên alîgirên Ankara'yê biriya Tirkiye derbasî Nîjerya bûne û Tirkiye dixwaze berjewendiyên xwe li vî welatî bi wan çeteyan biparêze. Rojnameya Şerq El Ewsat baldikşîne ser têkiliyên Îran û Misirê û dibêje Wezîrê Karên Derveyê Îranê Hüseyn Emîr Abdullahiyan roja şemiyê ji ajansa İrna re axiviye gotiye nêrîneke stratejîk ya diyalog û tevgerê bi Misrê re çêbûye. Hevdîtin û peywendiyên di navbera raydarên her du dewletan de nîşaneyên lihevkirineke siyasî û xurtkirina têkiliyan e. Rojnameya El Akhbar ya Lübnanê di nûçeyekê de destnîşan dike ku piştî desthilatdariya Lübnanê bi koordîneya desthilatdariya Şamê re gelek penaberên Sûriyê vegerandin Sûriyeyê. Di nûçeyê de îşaret bi vê yekê hat kirin ku hemwextî vegerandina Sûriyê yan kongreyeke li Brükselê de û têkildarî Sûriyeyê hatiye pêkanîn. Di vê kongreyê de ji bo welatên penaber pêşwazî kirine pere tê komkirin. Li ser navê Lübnanê Wezîrê Karên Derve tevlî kongreyê bûye. Lübnanê bi vê yekê xwest nerazîbûna xwe li hemberî nevexwendina desthilatdariya Sûriyê jî nîşan daye. Nûçeya me dawiyê xelatên destpêkê yên Mihricanê hatin eşkerekirin. Sû pêncemîn Mihrijana govendên Kurdistanê duh li bajarê Esling ê Almanyayê destpêk kir. Encamên roja destpêkê ya merasima çandiya li Neskar Forum ku xwedî kapasiteyeke 1200 kesiye hatî li darxistin hat eşkerekirin. Komên ku di pêşbirgê de herî zêde pile wergirtine evin. Yek Koma Baran Köln, duyemîn Koma Şiyarjin Salzgirter, siyemîn Govenda Romani Köln û Koma Esteriyan Limburg. Helbesvan Hekim Sevkan, Hozan Şemdin û nûnerê tev çandê hunermendê şanoyê dîrok diyar xelatê komên yek du û sisêdan. Komên din êm bi rêzê ve pile wergirtinê jî evin. Govenda Baran nû Köln, Koma Dilçem Hagen, Koma Hebûn Verden. Govenda Mezopotamya Sarburuken, Koma Aşê İve, Leverkusen, Koma Kania Spi, Sele, Koma Agiri Walet, Soluthün, Govenda Geleweş, Basel, Nergizên Çiya, Den Haag, Koma Şehit Zülküf, Nürnberg, Govenda Sipan Amara, Hamburg, Koma Jiyan, Stuttgart, Koma Azadi, Dortmund. Roja yekşeme komên nû vê derkevin serdikê reqsê bikin. Piştre ve pileyên hemû koman bên hesapkirin û xeletên cil û berk lêkolên reqs û fayîre bên eşkere kirin. Belêgodarên hêjayî rûjê hem hatin dawiyan û çeyên xwe heta sibe bimênin xweşiyê de dem baş azad bijîn. Radyoyu dengê gel, dengê toyê hawatiya.
هشتی آدار دما دست به حمله کریه حتی سی ماه هشت و بردوام به اف حمله جی حتی نها گاو کم وزن هاتیا آویدن اجبار اف حمله جی اجما کچو جنین ازدیره گله که مهم بو اف حمله که عالم یا ام بیجنا حمله که بتنی ام شنگال بتنی ده چاله که خوب بردوام بکنجی اف حمله حتی نها جی گاو وزن هاتینا آویدن گله که جو اروپا دستك داينا ما يعني نخل كي كردنيا ازدين خل كي اوروبي بخوينن وانجي حملك دستك داينا ما حملك مزن دست بيكري كتجروج نت چالكي چيناكن حتى اف حمله بيا ناس كرن و چالكي اور بدوامه نهاجي سر استا عراق تقريبا 15 محافظه عراق وانجي جن محافظه عراق جي ناشط مدنيين من ادمين وانجي دستك دايما ام في حمله فيغرا ام دست بی بکن و ام دنیای بالا بکن و بدنا ناس کرد راستی حتی انها حمله ما گلک خوش هاتیه ما شاندن اجباری اف حمله اما کاربین دنگ جنا ازدی خویا بکن و حمله دا اما کاربین دنگ ایشا جنا ازدی سی هشت وقتی هاوچن قتل عام دیتی ما فرمان دیتینن اما دنگ جنا ازدی اما دنیای بالا بکن حمله جن عراقي محافظه همو كاجي قلت يم دستكي بالنوا اشقوا وقتم چالك يا فيغرا ام دس بي بكنجي افي حمله جي راسه سناوي جنا ازديا ام بيشيا قرقرني وعنفي وقتل كرني ام بيشي بغرن ومدنج جنا ازدي خويا بكن لي افي جنا همو كارا اجبا ايشا ما جنا همو كايا كم ام كاربن تنظيم خو فكره خو بيتر فيغرا بنا ناس كرن اجبر كيجي او ام كاربن فكره خو بنا ناس كرن هدف ارمان جامع اوام ام بيشاوي زحمتي بگرن وهدفها امام وزن اوام وقت سی هشت فرمانه که وسا گران هاتیه سرین ما 7000 کچو جن هاتینا اغتصاب کرن هاتینا قتل کرن اجبر وی که جی مدوی او روز بدنیای بیدا ناس کرن نوها ام وکا جنین ازدی بیدنگ بن ام وکا جنین ازدی کچد ازدی بیدنگ بن ام فرمان جی که وندابی حتی دنی ام حقوق خو نخوازن یک حقوق ما نادی امام اجبر وی که جی هدف ما او ام في حمله ام دس بي بكن اجبر ام كاربين محكمه كان دولي جي ام فكن اجبر نهو فرمان هاتي سرما وكا هدي وكا ملف فرمان تيغتن امنا هل او ملف فرمان بيغتن يعني چه سبب فرمان هاتا سرما چه سبب اف كچكي انه هتن هو 3000 كچي مي ازدي اخسران نفدس داعش ده ام مسير وان نزانم هدف ما او يعني ام كارمن تشتكي بكن اف كچكي نفدس داعش ده ام خلاص بكن هو اف كچي ازدي جي اف كچي ازدي انه ما گوتي 3000 نفدس داعش دين مسيره وان خويا ان قال لك الدولات بلابوين انها ام بيجن سوري تنين يا عراق هناك ماين خو خويا انا كدن يا او نويرن خو خويا بكن كمبا هولد او نويرن خو خويا بكن لي ابي قال لك اجي ام ازدي الدولات بلابوين اجبر كجي ابي حمله وقال لك جهابي يعني هدفها مجبي حمله قال لك نها ام بيجي شكلك بتني يا امريكا عربين بيشات تشتكي بتني بقرن ابي حمله وجمر قال لك ما زبلو هدي اتشجي قال لك دستك دينامو في حمله جباب حمله بين ناس كرن ام قاربين حقوقي وكمجتمعي ازدي ام بقرنجي وابي حمله جي قردي في حمله جي خسريا شنقال جنيف دهيا امي حتى خسريا شنقال نا قبول كرن حتى جنسات بي قبول كرن حتى بي ناس كرن حتى عالم هموج احترافي بيبقى راس قال لك دوله تاجي جنسات هاتيا قبول كرن يعني اباده اجماعي يعني احتراف بي ليه او احتراف كرنا ابي كرن او جنسات قبول كي كاچ فيدا دائما كاچ دستك دائما وكملتي ازدي ما نبيجن ام احتراف كن جنسات احتراف كرنا جي بس سرفي همو كيجيدا ايريش دولتات ترك سرشن قالي مستمر يعني في تشتي في حمله دم بيشا في تشتي بقرن في تشتي ام خويا بكن يعني چه سبب جنسات قبول كرني چه سبب بيشا دولتات هرناگرن يعني حتى انه جد داخيان يق نداين نغوتين ام قبول ناكن دولتات ترك شنقل بقصفيني قصفي خو سر قطب يا حضرك جوي ام چه بكن
في آل ده وقتي أم بفكر يعني مجهو قبنيتي وكا تفكر آزادية جنين إزدي أم جهو قبنيتي قال وسا احتراف بيكرين بس فعلي وان ما نديتيا تشتكي يا بدستكي بنا إزدي أفكرنا شنقالي بيش دولتات بقرن كي حتى وما في فكن يعني حتى نهجي ما نديتيا دولتنا بنتويجي يكي داخ يعني دايا قلت چه سببه أفرمان هاتيا سري إزديا يعني كي سببه كي ردايا في فرمانه كي دستك دايا الداعش حتى فرمانه سري ازدياده بينم قالك جي وسا عاطفي نيزكي مد بين دولتنا ونتوي هناك يعني وسا هناك دولة بجنب ازديارين امي مجونسات قبول كريا ما دستك دايا ازديا ما كان مليون دولار ما ازديار شاندينا ام الي مادي دستك دنيتي آلیه مادی بیتر ما حقوق خود وی يعني مادي چیه بلا سالك مادي حبيب بديما دستكي بيشتهن حق ما وندابي ابن ميتاجي راس ملتي ما بلان غاز ميتاجي آلية مادي ومعنويا بس هرمهم اجماع ازديار امن ميتاجن لازم حقوقي ما هبي خسريا آشن قالي بيا قبول كرن واحترافك بيبكن يعني بلا ما أمر وسط قازن زدي خو بريبن نج آلية سياسة آت پدا كيفا ديوان سببا وان فرمان هاتيا سرل में हता नु यकीजी नेफ पईवे खुद बयान का खुद न गोतिया पदा के फरमान आनिया सरे एजिदिया वान कत्ल आम के एजिदिया आनिया सबबा वान इससे 13000 पेशमरगा पिष्ट एजिदिया दा बाजदान وشنقال تسليمي داعش كرن هتا नु احتراف فينا كريم ام اتخوازن في حمله مدى ام قال لك قافا ام بافيجن نها ام بيجن بس ما ام حقوقي جني راسه هري اساس هدف ارمانجي ما حقوقي جني بس وقدو هدف ارمانجي ما حقوقي ملتي ازدي عامه يعني اجبر فيك انه قال لك جهاد انه سياستك استرشن قالت يا ما شاندن آلية پدك و پدكش خود ديسا